بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Îro weke ku win jî dibînin em dibêjin rehber û rêzanê cîhadê Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Em dixwazin îro vî terefê pêxember careke dî bi hev re leva bikin. Ji bo çi? Lewra em hemî îro dibînin coğrafya İslamê li her derî xwîn, li her derî qetlîam, li her derî talan, li her derî zillet. Baxusus îro li Filistîn ve li Xezzê weke ku em hemî dibînin ji pêl çavê alema İslamê ve, ji pêl çavê dünyayê ve qetlîamê wisa têne kirin ku ti ca di tarîxê de kesekî tiştekî wisa nedîtiye. Ve alema İslamê temaşe dike, seyir dike vê qetlîama hanêkê. Îro em dibînin eva serê heft meha ye li Xezzeyê qetlîam têne kirin, bombe têne barandin li ser zarok û pîrek û însanê masûm. Ne camî, ne însan, ne ti muqeddesat îro ji van qetlîamê hanêkê nayên parastir. Ve dünya temaşe dike, alema İslamê temaşe dike, serokê dewletê Müslümana ew jî temaşe dikin. İşte ji ber vî qasî lazim e em îro heqîqetekî bi bîra hevdû bînin. Gelo dînê me vê emrî me dike. Xudayê Teala çi emrî me dike di van halê hanêkê de? Heta îro li ser Müslümana di leystikê zehf mühim hatin leyzandin. Yek jê ku em bêjin ma çi ji min re? Ya duduwa jî, ya duduwa jî ku me ji şuûra cîhadê, ji şuûra me mêraniyê, ji şuûra serhildanê em hatine, em hatine dûrkirin. Hinga behsa İslamê tê kirin, ji me were qey ku İslam îbaretê ji li mêjê û rojiyê û hec û zekatê ye. Îca îro em dixwazin Peygamberê xwe aleyhissalatu vesselam di vê demê de eger ku peygamberê Xuda sax bûne di nav me de bûne, gelo wî yê çi kiribûne? Xuda çi emrî wî kiribû? Gelî temaş, gelî xwîşk û birayên ezîz. Meyzênin di Quranê de 99 ayet behsa limêj û îbadet dikin. Ama 88 ayetê Quranê jî behsa cîhadê dikin. Behsa cîhadê tê kirin. Van ayetê hanê ke îro me ji heyata xwe derxistine. Heyata pêxemberê xwe em meyzênin. 10 salê paşî li Medînê Pêxemberê Xuda aleyhissalatu vesselam bi şexsê xwe 28 herb îştîrak kiriye. Ew bi xwe di middê 10 sala de komutantiya 28 herba kiriye. Yani hinga ku em li 10 sala vê bela bikin, salê bi hindikayî pêxemberê Xuda ji bo izzeta İslamê muhafaza bike, ji bo erda Müslümana muhafaza bike, ji bo i'layî kelîmetullahê. herba da. Meyzênin Peygamberê Xuda aleyhissalatu vesselam ew bi xwe di vê manê de xwe çawa tarîf dike ji me re. Roj hat me li van meydana me got peygamberê merhemetê, me got peygamberê edaletê, me got peygamberê emîntiyê, me got peygamberê durustiyê. Ama em îro jî dibêjin peygamberê cîhadê, peygamberê meydana herba, peygamberê xilaskirina izzeta Îslamê û Musulmana. Tekbîr! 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 Peygamberê Xuda xwe tarîf dike ji me re. Em hişê xwe bidin serê xwe. Îro li coğrafya Îslamê hînga ku qetlîam têne kirin, em bi îmana xwe têne îmtîhan kirin em hey ji xwe hebin. Meyzênin Xudayê Teala ji me re dibê leqed kane lekum fî Rasûlillâhi uswetun hesene. Ji bo we Peygamberê Xuda de mîsalê xweşik hene. Heyata wî ji me re mîsal e. Peygamber çi dibêje? Ene Muhammedu ve ene Ehmedu ve ene ve ene el-Mahî ve ene ellezî yemhullahu bî el-kufra. Peygamber tarîfa xwe dike. Lazim em peygamberê xwe nas bikin. Peygamberê Xweda dibê ez Muhammed im. Skakê Medînê de ev gazî dikir. Hey ji me hebin, min nas bikin, ez Muhammed im, ez Ehmed im, ez Mahî me. Ew ê ku kufr li ser destê wî tê mihûkirin. Ve ene el-haşir. Ez haşir im. Ellezî yuhşeru'n-nâsu alâ qedemeyî. Ew ê ku însan, ew ê ku însan li ser destê wî nakê heşr dibin. Ve enel aqib. Ez peygamberê axir zeman im pey min re peygamber nayên. Ve ene ve ene nebiyyur rahme. Ez peygamberê rehmetê me. Pey re çi dibêje? Ve ene nebiyyut tewbe. Ez peygamberê tobê me. Ve ene nebiyyul melahimî. Vî navî em baş bêxin serê xwe de ve em peygamberê xwe nas bikin û sunneta wî di heyata xwe de bi cî bînin. Dibêje çi? Ve ene nebiyyul Melahî, Ez peygamberê meydana cenga me dibêje peygamber. Tekbîr! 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 Wellezî nefsî nefsu Muhammedin biyedihî, Ez sond dixwim bi ew ê ku nefsa Muhammed bi destê wî ye ku Xuda ye. Levedidtu en exzuwe fî sebîlillahî feuqtelu thumme ehya thumme uqtelu. Peygamberê Xuda dibê ez sond dixwim bi wî Xudayî. Min dixwest ku ez di riya Xuda de ceng bikim, cîhad bikim bi kufr û kafira re û ez şehîd bibim, careke dî sax bibim, careke dî şehîd bibim, careke dî sax bibim û careke dî şehîd bibim. Dîsa pêxember tarîfa xwe dike. Buîstu bisseyfî. Ez bi şûr hatime şiyandin. Ez ne peyxemberekî ku bes ez li mêj bikim. Ez peyxemberê şûr im. Ez peyxemberê rehmetê me. Ama ez peyxemberê şûr im jî. Ez peyxemberê meydana ceng û cîhadê me jî. Ummeta min min nas bikin û xwe bi exlaqê min bigirin. Heta yu'bedallahu wehdehu la şerîke leh. Heta însan ji Xuda bi tenê re îbadet bikin, ez pêxemberê şûr im, ez ê şûr bihejênim pêxember dibêje. Şûr hejandiye gelî xwîşka, gelî mislumana, gelî serokê dewletê îslamê. Îro Xezze ne dîn ma, ne muqeddesat ma, ne zarok man, ne camî man, ne însaniyet ma. Ka peyxemberê ma? Ka exlaqê peyxember? Ka ceng û cîhada peyxember? Eger ku îro li vê dunya hanêkê peyxember sax bûna, wî jî weke me wê heft meha seyr û temaşa kuştin û qetlîam kirina Mislimana bûba. Wî jî wekî me wê seyr kiribûna. An ji bo karê xwe, tîcareta xwe, dunya xwe wê çavê xwe girtibûna. Meyzênin dîs ez ê ayetekî dibêjim ji we re. Xwedayê Teala dibê, Xwedayê Teala dibê di ayeta kerîme de. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها. آخ آخ قالي مسلمانا آخ آخ قالي عالم إسلامي. خدا گازی me dike ey gelî ehlê îmanê. Çi bûwe ketiye? Ev çi zillet e bi ser we ve hatiye? Ku ew zarok, ew pîrek, ew mezlûmê ku heta êvara bombe bi ser wa re dibarîn, hewara xwe digihênin we dibê ma misliman nînin. Ka misliman, ew dayîk zarokê xwe dine ber singa xwe gazî we dikin. Ev çi sertewandin e bi serê me ve hatiye? Ev çi sertewandin e? Ev exlaq ne exlaqê pêxember e. Ev hal ne sunneta pêxember e. Ev îslam ne îslama ku pêxember ji me re anîbû. Ji pêl çavê me ve heta îro 37,000 însan hatine qetilkirin. Bi en şeklê şenî, bi en şeklê şenî. Çima em ketin vî halî? Çima em ketin vê zilletê? Çima coğrafya İslamê îro di vî halî de ye? Çima Sûrî halo ye? Çima Filistîn vî şeklî ye? Araqan, her derê İslamê çima xwîn û hêsrê çavan e? Çima Müslüman zelîl in? Çima Müslüman sertewandî ne? Çima Müslüman muqeddesatê wan nake? Muqeddesatê wan nake xur û xopan dibin. Pêxemberê Xweda dibêje, hedîsa Resûlê Xweda ze bîn me bîra we. İza terektumul cihada gava ku we cihad terk kir Sallatallahu aleykum zullen Vê ji bîr nekin. Wê Xwedayê Teala gava win cihadê terk bikin, wê Xweda zilletê li ser we musallat bike. Winê zelîl bibin heta win careke dîtirê xwe bi exlaqê cihadê bigirin. Rîwayetekî dî de illa ammehumullahu bil azab. Pêxember dibêje hînga win cihadê terk kin. Win exlaqê cihadê terk bikin, sunneta Resûlê Xweda bi vê manê terk bikin, Xweda wê bela û musîbetê umûmî bi ser we ve bibênê. A îro umûmî bûya halê me ev e. Hezretî Ebû Bekir dibêje, radîbûna Xweda lê bê. Ma tereke qewmun el cihade qattu illa zellû. Hezretî Ebû Bekir dibê çi? Dibê milletekî qewmekî ku cîhad terk kir ancak wê zelîl bibin. Îro me cîhad terk kiriye, ji bo ku îro me cîhad terk kiriye em zelîl bûna. Neyarê me ji me natirsin. Serê heft meha ye ji pêl çavê me ve zarokê me, xwîşkê me, birayê me her tiştê me dibin piyade diperçiqînin. Em jî hêstirê çava bela dikin. Heyf li me be! Heyf li me be! Heyf li me be ku me cîhad terk kir, me exlaqê Îslamê terk kir û li her derê dinyayê em zelîl û perîşan bûn. Tekbîr! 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 Pêxemberê Xweda dibêje, Xwedayê Teala dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû. Ey gelî mumîney dunyayê hemî! Ma lekum îzâ qîle lekum unfirû fî sebîlillâhi ithâqeltum îlel ard. Çi bû ketiya? Ey gelî mumîna çi bû ketiya ev çi hal e? Hînga ku Xuda dibêje we rabin cîhadê bikin ji bo îhlayê kelîmetullah, ji bo bilindkirina Îslamê, ji bo muhafezekirina birayê xwe. Çima hûn xwe bi erdê ve diçalpisênin? Derdê we çi ye? Çima hûn xwe xistine vî halî de? Eradîtum bil hayatid dunya minel axire. An we tercîha dunyayê ser axiretê kirin û ji bo dunyayê bi vî şekilî dikin. Illa tenfirûhu. Ev ayetê Xuda em ji bîr nekin. Xuda wehd dê. Wellahî heta ku hûn nerabin cîhadê nekin. Hûn di riya Xuda de xwe neberdin meydana. Hûn bi kafira re cîhadê nekin. Hûn li muqabilê wana kê dernekevin. Yu'ezzibkum ezaben elîma. Xudayê Teala di dunyayê de jî di axiretê de jî wê ezabekî elîm bidê wan. We'dê Xuda ne. We'dê Xuda ne Xuda dibêzê vê dunyayê jî ezab bidime we, axiretê jî hakeza. Ji ber wê nakê, ji ber wê nakê gelî xwîşka, gelî dayîka, gelî pêxemberê aşiqê pêxember, hejêkirina pêxember bi mutabaeta pêxembera. Hejêkirina pêxember bi mutabaeta pêxembera gereke em her exlaqê wî ji xwe re bêxin exlaq. Meyzênin îro em dibînin ez ê vê ayetê bixwînim û xilas bikim. Serokê dewleta tîcareta xwe dibê em terk bikin wê ticareta me zerar bînê. Wê huzûra dewleta me xirab bê. Wê ekonomiya me zerar bînê. Ne wisa? Em jî dibêjin ku em malê Îsraîl nekirin. Em ê çi bikirin her derî malê Îsraîl a. De îcazê ayetekî cewaba vê bidim û ji vê gav pê ve em qerara xwe bidin. Çi dibêje Xuda? Qul în kâne âbâukum. Dê û bavê we, we ebnâukum, ewladê we, we ezwâcukum, pîrekê we, namûsa we, we eşîretukum, eşîra we, ehlê we, qebîlê we, we emwalun iqtereftumuha, ew malê we, we tîcaretun texşewne kesadeha, ew tîcareta we ku hûn dibê wê zerar bibînê. Ew malê wê ku dibê ekonomiya me wê halo bibê halo bibê. Newlo. We mesakinu terdewneha. Ew bînayiyê we, apartmanê we, bajarê we, mal û milkê wê ku hûn dilê we pê ve ya. Eger ji li ba dilê we ev hemî ehebbe îleykum minallahi we resûlihî. Li ber dilê we ji Xwedê û ji pêxemberê Xwedê. We cîhadin fî sebîlihî û di cîhada riya Xweda de bi qîmettir bê. Yanî win ekonomiya xwe, win tîcareta xwe, win huzûra xwe, win bînayê û apartmanê xwe, win memleket û mal û bajarê xwe, pîrekê xwe, zarokê xwe, ehlê xwe. Hînga win ji bo xatirê vanakê Xazzeyê, ehlê Xazzeyê di wî halî de bihînin. Hûn bibînin feterabbesu heta ye'tiyekumullahu biemrih. Bisekinin. Li hêviya ezabê bi bisekinin. Gava zarokê Xezzeyê di qetlîamê de bin, hûn hesabê tîcareta xwe bikin. Gava pîrekê Xezzeyê di qetlîamê de derbas bin, hûn hesabê tîcareta xwe bikin. Mala xwe bikin, huzûra xwe bikin, nefsê xwe mala xwe bikin û ew jî li wê de her roj qetil bibin, hêviya ezabê Xweda bisekinin. Em îro di halekî wisa de ne. Ez naxwazim dûr dirêjtir bikim. Em hey ji xwe hebin, em hey ji xwe hebin, em xwe pêxemberê xwe bigirin, em pêxemberê xwe nas bikin. Pêxemberê me pêxemberê meydana cîhada ye. Pêxemberê me di 10 sala de, di 10 sala de 28 herb wî bi xwe kirina. Pêxemberê me ne pêxemberê li mêjê tenê bû. Ê ku xwe bi exlaqê pêxember hemîka negire nebêz muhibbê pêxemberim. Em nebêjtin em evîndarê pêxemberin. Ve ev ayetê hanêkê serokê dewleta, dewletê İslamê. Em careke dî li vê gazî we dikin. Wallahî, wallahî, wallahî. Heta hûn li Xezzeyê temaşe bikin û hûn wa zarokê Xezzeyê zarokê xwe nebînin. Pîrekê Gazayê pîrekê xwe nebînin, memleketê we jî ji vê fitne û musîbeta wê xilas nebin. Xwedayê Teala wehd daye, gotiye ez ê bela û musîbetê umûmî bi ser we re bênim. Ta hûn birayê hevdû bûn. Ber wî qasî Xwedayê Teala me werê rehmê. Ya Rabbî, Ya Rabbî tu li me werê rehmê. Ya Rabbî tu me ji van xetayê hanêkê şiyar bike. Ji vê xewa xefletê tu me şiyar bike. Bi heqî tu me bêxê tabiê pêxemberê xwe. Xwedîtiyê li hev bikin, xwedîtiyê li ehlê xwe bikin, li birayê xwe musulman bikin, li Xezzeyê bikin, li Filistîn bikin, li her derê musulmana Îslamê bikin. Xwedayê Teala xêra we hemiya mezin bike. Wa axiru da'wana elhamdülillahi rabbil alemin. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammed wa alihi wa sahbihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Roja we gelekî pîroz û mubarek be. Tev de bimênin xêr û xweşiyê de.